As you know, in American electoral politics, there are multiple paths, multiple roads. وەک هون دزانن دی سیستەمی ئەلەکترۆلەل یە هەلبژارتنên ئەمریکادا ژمارەکە ڕێکان هەیە حتا بەربژارێک ژمارە سحری دەست ببینە و بسەرکەوە برن یا سەرکەفتنا فلۆریدا تم دەستکەفتێ مەزم بوویە ji بۆ هەر نامزەتێکی بخوازە ببە سەرۆک ئوباما بوش کلینتون بوشیە باب گشتال فلۆریدا بریە لێ نەمستەحیلە نامزەتێک هەلبژارتنان ببەت بەی فلۆریدا ئەگەر لە 2 حتا 3 ئەیالەتێن دی بسەرکەویت لێ استراتیژیا سەرەکە یا برێز ترامپ ئەوە سەرکەفتنێ فلۆریدا بدەست ببینە ئەو خەباتە خۆ لێ دەرێ ددومینە هەندێک جاران ژمارەن پشتەوانیاوێت بلندن و هەند جارانژی نزمن دو هەفتیên derbasbûyî da rêjeya piştevaniyê li wî gelek nizm bibû heta eyaletên giring ji helbijartinan ra lê ew rêje bilind dibe niha em ê behsa musilmanan û ereba bikin çima ew rolê giring nabînin yan çima ew negiringin di helbijartinê Amerîkada. The tradition is or the custom is that bi tur û edet Ereb û Musilman û xelkê rojhelatiyên Amerîkayî li hember pirsên civakê û aborî pitir parêzgarin. Li hember siyasetên derve ew pitir nêzîkî Partiya Demokratin. Lê tiştek bi servandû pirsan re heye ew jî ew ew ne baş rêxistîne eger tu wan hevber bikî gel Amerîkên Îrlandî, Îtalî yan cihûyên Amerîka. Erebên Amerîka gelek dabeşin çima? Çunku welatên wan yên asıl cuda ne. Pêkhatiya wan eger şîeye yan Sunniye piştevanê Esed e yan dijî Esed e. Mixabin wan siyaseta ji derve ya rojhelata navîn veguhastiye vir. Dema behs bê ser siyasetên Amerîka tu yê bibînî nifşê sêyemê xelkê rojhelata navîn û Ereban bi êkcarî civaka Amerîka da xwe guncandiye. Ji bo zanîna te 5 endamên bi asıl Libnanî hene. Neweke min penaber bûne. Hêvî heye nifşê duwem û yekem jî dê xwe biguncînin. Belê Dr. Welîd dizanim tu berî bibî şîretvanekî Brez Trump tu taybetmendê pirsên terorîzma cîhanî bûyî û pirsên rojhilata navîn bûyî tu nivîskarî. Berî di heftiyan şerê dijî Daeş li Mosulê dest pê kiriye û li derûbej li Mosulê jî niha şer heye. Tu bawer dikî stratîjiya White House ya Siraya Spî niha rast divî şerî da û tu yê çi şîretê li Brez Trump bikî di mesela şerê Daeş da. Let me tell you, on this issue, myself and Mr. Trump, Ez ji te re bêjim li ser vê pirsê min û Brez Trump yek dîtin heye. Stratîjiya hikûmeta Obama û Hillary Clinton li dijî Daeşê neya raz bû. Ew direng hat û ne seranserî û ne dûrbîne. Bû nimûne. Di pirsa şerê Daeşê da dema tu hevbendê Iraqê ku li jêr karîgeriya Îranê de ye û bikevî deverên Sunniyan divê tu pişt raz bî ku milîtanên Şîa yên ser bi Îranê bala dest bin çunke tu yê zemîneya şerê de hatî amade bikî. Şerê niha li Mosulê gelek direng hat. Kurdan derjwan dît, kêmaniyên ûlî derdît, Şîa û Sunniyan derdîtin. Amerîka dişiya zûtir rêberatiya vê kempênê li dijî Daeşê bike. Amerîka di 36 rojan da Iraq dagîr kir dema Saddam Hüseyin milyoneka serbazan hebû. Serok Obama şerê Mosulê paş xist. Ji ber rêkeftina gel Îranê heta cih bigire. Niha dema tu herî nava Mosul wê çi hêz bikevinê? Kurdan dê çi rol hebe? Wêl çil kêmaniyan bê? Erê em ê gel Sunniyên nerim rê kar bikin? Gelek bisyar tên kirin. Mixabin demê vê operasyonê gelek hat paşxistin heta bikeve çarçûveyê siyasetê. Dibû li meha şeşî Xizîranê dest pê kirbaye. Dibû par ev şer hat bakirin. Lê demê wê niha bû hindê bû xanim Clinton bêje em di vî şerî da serkeftin. but it is time basically for Mrs. Clinton to make the claim that they are winning the war. جارم بحثي هلوستي وي ورفتاري ودقال جهانا عربا بكين. وبسيارة خب في رنجي دابنيم اگر بريس ترامب هات هالبجاتن وكسروكي امريكا يكم كاريوي ويتشبا لهمبر جهانا عربا. First is to end ISIS, Daesh. Karê yekê nihêlana Daişê ye. Ne be serketin di şerê Mosulê da yan bajarên dî. Çunku Daeş wê vegerîteve. Lê bi rastî ji navbirina vê kûmela terorîst û destpêkirina şerê aydolojiya wê ye. Ev tişteke hikûmeta Obama Clinton neviyaye biket. Divê ew aydolojî bê destnîşankirin û bihêle dostên Ereb karî digel te bikin, Misir bît, welatên kendavî bin, Urdun yan Kurd. Ev dostên stratejîkin. Brez Trump di gutarên xwe de gotiye me divêt Ereb, Kurd û civakên diyên herêmî bigihin hev û aydolojiya Daişê bi civaka sivîl biguherin. Bi dil firheyê û keltûrekê demokratîk. Eger ev bû, em nifşekê diyê Daişê nabînin.